Rêveberiya Serpêdê ve li bajarê Efrînê di derbarê girtina endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistanê Sûriya Ebdirehman Apo daxuyaniyek belav kir û tê de iddia kir ku her yek ji dezgeha malbata şehîdan û encûmena yasadanînê yên bi ser pêdê ve li dijî Ebdirehman Apo gilî kirine ji ber vê jî ew hatiye girtin. Daxuyaniya desteya hindir ya wê rêveberiyê îddiayên xwe berdewam dike û dibêje gilî li ser Ebdirehman Apo hatiye kirin ku ew li dijî rêveberiyê dixebite û sivekatiyê bi xwîna şehîdan dike. Ji ber vê jî ew hatiye girtin wê bê dadgeh kirin jî. Her wiha desteya navborî îddia dike ku Ebdirehman Apo ne kesekî siyasetmedar e lê dibin navê siyasetê de tawanên xıyanet û pêkanîna tevliheviyê di navbera milet de pêk anîne. İddiayên rêveberiya PYD heman hincetên rejîma Sûriyê ne ku dema rejîmê serkirdeyên Kurd û çalakvanên Kurd digirtin, rejîmê bi sedan ciwan bi tuhmeta parçakirina beşekî ji welêt û pêkanîna tevliheviyê di navbera milet de dadgeh dikirin. Lê niha jî PYD bi heman siyaset û îddiayên xwe yên nerast serkirdeyên partiyan digire. Tevî ku niha Rojavayê Kurdistanê giriya nimûneyek biçûk ji Kuryaya Bakur û her kesê li pêş wan bisekine û rex nebike, çarenivîsa wî nediyar dibe û dikeve metirsiyê.